Dibin bandora hilbijartinê de li Enqerê di roja 24 Edarê de ahenga Newrozê hate li darxistin. Di sazkirina ahenga Newrozê de HDP û partiyên çepên Tirkiyê cî girtibûn. Her grûp û partî bi rengên alên xwe beşdar bûn. Ev aheng wek mîtîngeka HDP'yê jî bicî bû. Di qada Newrozê de biçûk û mezin, jin û mêr, keç û xort her cure mirov bi coşeka mezin beşdar bûn. Di vê ahengê de bi stranên hunermendan Koma Gulên Xerzan, İlkay Akkaya û Yasemin Göksu Dilan hate girtin. Parlamentera HDP Filiz Kerestecioğlu di axaftina xwe ya Newrozê de nêrînên xwe wiha anî ziman. olursa olsun. Her çî dibe bila bibe, her çi qas hêz dibe bila bibe. Çîroka kawayê hêsinger dijî derxistina xirabiyê ye. Yê ku li ber zihak bejna xwe netewîne, ew hemûyan dijmin dibîne. Di qada Newrozê de him şahî hebû, him jî peyamên siyasî. Beşdervanên Newrozê Remziye Temel piştî pîrozkirina Newrozê rexnê xwe yekserser Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan ve anî. Newroza we pîroz be. Ez vê siyaseta qirêj qinamî şibke. Erdoğan de ikide bir bêje terörist. HDP ne terörist, em hemî dayîkin. Ubeydullah Hozan Zanyar, helbestvanekî Kurd e. Ev di ahenga Newrozê de hestê xwe bi helbestekê wiha diyar dike. Ev Newroz bi sedê salan e mücadele di gelan e. Gelekî mezlûm û gelekî zalim. Netir ji düşmenê xwe eger tu ser heqî bî, hicûm ke wekê şêran biqetîn hundirê wî. Destbavêj pêsîra wî, pîçik bike çavê wî. Rengê jinê rengê dayikan zêdetirîn Newrozê coş û xweş dike. Bedriye Irmak jî yek jivan e. Bi xwe xelkê Mêrdînê ye û hestê xwe wiha ve dibêje. Newrozên ji milletê bindestir, ji milletê Kurdar pir giring. Heyag me ev Newroz bi ser xist me gelek bedel dan. Şoreşgerên Tirkiye jî di vê ahenga Newrozê de cî girtin. Jivane yek jî İpek Gûr e. Ew Newrozê li beramberî zordaran wek berxwedanekê dibîne. Newroz barıştır. Newroz aştiye, Newroz demokrasiye, Newroz hukuke, Newroz dış derketin û berxwedana hemberî zalim û zordarane. Ahenga Newrozê li Enqerê jî hate pîrozkirin. Newroz ji bo hemû kesî rojeka aştî tê diyarkirin û li Enqerê jî bi şêwazekî aştiyê hate pîrozkirin. Eyüp Demir, Deng Amerika, Enqere.